Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhîsselatu wesselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di riya Xuda de cîhad û xebat kirine û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. Sêzdehê meha Îlonê ji sala 2019 a roja Înê piştî nimêja Eşayê li Camiya Xelîla em vê sohbeta he dikin bi hevalê Ebdulselam re di derheqê dostaniya bi kafira re. Gelo Rebbê Alemê di vê derheqê de çi gotiye? Ayetê di vê derheqê de gelek in zehf in, em ê çend heba wilo bi kurtayî înşallah em ê bi bîr bênin. Yanî kafir ew însanê ku înkara qanûn û nîzamê Xuda dikin, baweriya wan bi Xuda û pêxember û roja qiyametê nîne. Hebûna Xuda her çiqa qebûl bikin jî baweriya we hebe ku Rebbekî, Xaliqekî kaînatê, erd û asîmana heye jî. Belê qismekî kafira bawer dikin ku Xuda heye, erd û ezman çêkirine, ew riziq dide, ew baranê dişênê, ew dike şev û bi ro, zistan, havîn, payîz, bihar destê wî de ye. Vê qebûl dikin. Lê belê îmana wan bi pêxemberê wî hemû pêxemberan nîne, ji xwe bi pêxemberê dawî Hezretî Muhammed û bi kîtaba dawî yê Qurana Kerîm ji binî bawer nakin, redda wê dikin, înkara wê dikin, qanûn û nîzamê Xuda li xwe qebûl nakin. Weke niha fileh bin, yehûdî bin yan jî muşrik bin, muşrikê vê esrê ê ku dibê demokrasî, ê ku dibê layîqliq, ê ku dibê komûnîzm, ê ku dibê sosyalîzm, yanî qanûnê Xuda qebûl nakin, hebûna Xuda qebûl dikin lê belê qanûnê wî qebûl nakin. Dibê em ê ji xwe re qanûn û nîzamna çêbikin. Ji ber tê gotin kafir, muşrik. Gelo êdî bawermendek, mislimanek dikare van kafira, van muşrika ji xwe re bike dost, heval, serok, mezin, sirrê xwe ji wan re bêjê, hejêkirin û dostaniyê, hevaltiyê dikarin bidine hev an na? Di derheqê wê de Rebbê Alemê gelek ayeta dibêje, em ê hîn înşallah em ê hineka bi bîr bênin. Ayeta ewil ji sûretê Maîda ayet 51. Sûretê Maîda ayet 51. Rebbê Alemê wiha kerem dike. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyuhellezîne amenû. Hey wanê ku îman û bawerî anîna. Gelî bawermendan. Gelî wan kesê ku hûn dibêjin îman û baweriya me bi Xuda û bi qanûn û kîtabê wî û pêxemberê wî heye. Yanî gelî mislimanan, gelî bawermendan. Ev Rebbê Alemê ji me ehlê îmanê re tiştekî dibêje. Dibê çi? La tettexizul yehuda wen nesara ewliyaa. Yehûdî û filaha ji xwe re nekine dost û heval û serok û pêşkêş. Min Xwedana Rebbê Alemê nehiya me ji vî tiştî dike. Dostaniya Yehûdî û filaha li ser me qedexe dike, yasak dike, red dike, înkar dike, qebûl nake. Divê vî tiştî nekin. Weke niha carna dewlet ji milet re dibê filan tiştî neke. Patron xwediyê şirketekê ji îşçiyê xwe, ji karmendê xwe re dibêje dibê filan îşî neke, filan tiştî bike ya filan tiştî neke. Midûr ji wayê bin destê xwe re dibêje dibê filan tiştî neke. Haydê Rebbê alemê jî ji me ehlê îmanê re dibêje dibê gelî bawermenda Yehûdiya û filaha ji xwe re nekine ewliya, heval, dost. Hejêkirinê û samîmiyetê nedine wan. Wan ji xwe re nekine serok û pêşkeş, rêzan û rêber. Çima? Ba'duhum ewliya'u ba'zin. Ew bi xwe bi xwe hin ji wan dost û heval û hogirê hevdû ne. Yanî ew. Hevaltî û dostaniyê didine hev. Yehûdî, fillah, kafir, evana dostaniyê didine hev. Yanî ê ku kafir bê dostaniyê didine hev. Naxwe ê wa hûn bi xwe wana nekine dost û heval. Ê yekî ku wilo kir wê çawa bê? Yekî misliman gona wela zê kafira ji xwe re kime serok, mezin, pêşkêş, heval, hogir, hejêkirin û samîmiyet ez ê bidimê de wê çawa bê? Wemen yetewellehum minkum Kesê ku ji we, kî ji we wana ji xwe re bike welî û heval û hogir û dost û mezin û serok, fe innehu minhum ew jî ji wa ye. Yanî ew jî dibê ji wan. Te yehûdî û filah, kafir û muşrik, te ji xwe re kirine dost, tamam, te kir tu jî bûyî ji wan. Nebêjî ez bawermend im. Tu jî ji wan î. Tu jî yehûdî, tu jî filahî, tu jî kafirî, tu jî bûyî ji wan. Înnallaha la yehdil qewme zalimîn. Muheqeq Allah komela zalima serwext nake, hîdayet nake. Wa nayênê ser ya rast. Yanî Rebbê alemê di vir de du tişt me dane fahmîn. Kesê ku van Yehûdî û filaha ji xwe re bike dost, ji xwe ew jî dibe ji wan a û ji xeynî wê dibe ji zalima. Yanî bi vê kirinê, bi vê yekê xwe tane dibê hûn bûne zalim. We zulm û neheqî kir. Xuda jî însanê zalim hîdayet nake, komela zalima hîdayet nake. Yanî avane her tim wê li ser riya xelet bin. Bi vê nake dibê ne zalim. Lewra me got zulm çi ye? Ti tiştekî dênê ne cihê wê de. Tiştekî ku heq nekiribê tu bidiyê de. Ê vêga dostanî ku em bi kafira re bikin ne tiştekî di cihê wê de ye. Kafir dostaniyê heq nakin ku em dostanî û hevaltî û hogirtiyê bidine wan e. Em a bikine ji xwe re bikine rêzan, rêber, serok, mezin. Evane heq nekiriye. Îtirafê tu wê dostaniyê tu wê heqî dê we eva tu bûyî zalim. Zulm çi ye? Tiştekî ku ne heqê wî bê tu bidiyê de. Tu jê bistênê tu bidê yekî dî. Ava dostanî ne heqê ku em bidine kafira. Em bi kafira re dostaniyê nekin. Tu wî heqî tu dê wan e, te tiştek dayî ne cihê wê de, tu bûyî zalim. Xwe Teala dibê komela zalima ez hîdayet nakim. Ew ê her tim li ser ya xelet bin. Ayeteke dî. Dîsa Sûretê Maîde ayet 57. Ev ayeta 51 bê ayet 57. Ayet di vê derheqê de zehf in. Lê belê em Misliman nexasim Bi taybetî jî alimê Îslamê got em alim in, em mala ne, em warisê pêxemberan e û mînbera pêxember ku îşxal kirine, heqê wî mînberê ku nadinê de. Ayetê derheqê nimêjê, rojiyê, zekatê, hecê, qenciya bi dê û bava, bi cîrana, vira nekin, hîla nekin, van ayeta tên ne bîrê. Baş e, bila werin. Ayetê Xwedê hemû werin. Lê belê van ayeta, ev ayet li ser mînbera Pêxember aleyhîsselatu wesselam di camiya Xwedê de, di mala Xwedê de nayêne ser ziman. Û got bênin jî ne di cihê wê de têne. Yek ji wan ayeta jî ev e. Ya eyyuhellezîne amenû. Dîsa Xwe Teala di bakê me, ey ehlê îmanê. Hey wanê ku hûn bê em bawermend in. La tettexizû-llezîne ettexezû dînekum huzwen we leîba. Wanê ku dînê we kirine leyîstok û heneko û tinazokê xwe pê dikin, bi dînê we dileyîzin, henekê xwe pê dikin, tinazê xwe pê dikin, kirine leyîstika xwe. Û gaw kî ne? Ew ê ku dînê me, Îslam, kirine tinazok û henekê xwe pê dikin û pê leyîstoka we mînellezîne ûtûl kîtabe, wanê xwedî kitêb, ê ku kîtab me daye we, ku Yehûdî fileh e. Ê Yehûdiya me Tewrat dabû wan, ê fileha ku me Încîl dabû wan. Min qeblikum evan xwedî kitêbê beriya we, yanî van Yehûdî û fileha û wel kufara û kafira, çi kafir dibê bila bibê? Çi kafirê xwedî kitêbê beriya we bin, Yehûdî fileh bin û çi kafirê wekî din bin ê ne xwedî kitêb, weke muşrikan, weke hîndûîzman, weke ateîstan, weke ê got bêlayiqlik, demokrasî, komunîzm, kapîtalîzm, sosyalîzm, bê çi ye werhasil? Ha vanê wilo ji xwe re nekine ewliya. Ji xwe re nekine welî, dost, heval, serok, pêşkêş, rêzan, rêber. Vana wilo ji xwe re nekine. Wettaqullah în kuntum mu'minîn. Heger bira hûn bawermend in, teqwayiya Allah bikin. Ji Xuda bitirsin. Qanûnê Xwedê bên nav cih. Xwe Teala di vir de nehiya me ji vî tiştî dike. Heke bira hûn bawermend in, naxwe vê dirê bên nav cih. Mana wê çi ye? Tu neyênê cih û ne bawermend in. Yanî mislimanetî hema wilo tu bi devê xwe bêjî ez misliman im, ez bawermend im û ez ê mêja xwe jî bikim, rojiya xwe jî bigirim, bi vê nake ez bima misliman? Na. Şertekî îslamê bê çilo kirina li mêjê ya. Şertekî îslamê bê çawa girtina rojiyê ya, dana zekatê û hecê ya. Eynî wilo şertekî îslamê a ev a. Guam kafira ji xwe re nekine dost. Ev jî şertê îslamê ye. Mezin dibê. Heger bira min bawermend bin wilo nekin. Mane wê çi ye? Got tu ne bawermend bi têkî. Got tu bikê tu ne bawermend î. Ayeta beriya wê got çi? Got ê got wilo bike ew jî ji wa ye. Ew jî dibê ji wan. Aşkere ye yanî tiştekî veşartî di vir de nîne. Kesê bawermendê got bê ez bawermend im û ez ê filah û yehûdiya û kafira û muşrika ez ê ji xwe re bikime dost û heval û hogir. Ew jî dibêj wan. Yanî dîrek min kafir e. Di ayeteke din de dîse suretê Maîde ayeta 81ê Welew kanû yu'mînûne billahî wennebiyî dibê heger bira govana bawerî bi Xuda û pêxember anîbûna wa ma unzîle îleyhî û ew kîtaba ku ji pêxember re hatiye şandin ku Qur'ana pîroz a. Heger bi ram, heger bi rastî baweriya wa bi Xuda û pêxember û kîtaba ku ji pêxember re hatî yanî bi Quranê îmana wa baweriya wa ku bi rastî hebana, mettexezûhum ewliyaa, nediçûn ew kafir, ew yehûdî, ew fileh ji xwe re nedikirine dost. Hizet bê ku wilo ban wilo nedikirin. Ê naxwe piştî ku wilo kirin, rabûn çûn kafir ji xwe re kirine dost, naxwe îmana wa bi Xuda û pêxember nîne, îmana wa bi Quranê nîne. Çi qa bi devê xwe jî mezin vana bi devê xwe gotiye. Rabbê alemê dî behsa wa dike. Ew bi devê xwe dibêjin bê me îman bi Xuda û pêxember û Quranê aniye, êdî Xuda dibê virra. Bê heger ku bi rastî îman anîbane ne çûn û ne dikirin. Piştî ku wilo kir, yani naxwe mana wê çi ye? Îmana we bi Xuda û Pêxember û bi Quranê tune ye. Welakinne kesîren minhum fasîqûn. Zehfê vanê ku wilo dibêjin em bawermend in, virra dikin. Zehfê wa fasiq in. A ji rê derketî ne. A gunehkar in. A li ser riya xirab in. Niha tu li mêzênê, tu herê ji kîjan mîkrofonê bide ber devê ya bê va tu misliman î, sedî not û nehê bê elhamdulillah misliman im. Îmana me bi Xuda heye. Hebûna baweriya te bi Xuda heye dibê belê. Baweriya te bi pêxember heye dibê erê. Baweriya te heye ku Quran kelamê Xwedê ye, kitaba Xwedê ye belê. Ê tu dimêzênê ku diçin kafira ji xwe re dikine dost, heval. Yehûdî û filaha ji xwe re dikine dost û heval, serok û rêzan û çilo. Em radibin qanûn û nîzamê wa tênî ji xwe re ava me wa kire rehber em dê wî ji me re qanûn û nîzama çêkin. Avanê got bê em îlahê we ne, em Rebbê we ne. Erê ne bi devê xwe dibê em îlahên Reb in. Lê hal û hereketê we, emelê we wilo tê fêmkirin. Dibê em ê qanûna çêkin û nîzama çêkin. Em wa dikine mezinê xwe, serokê xwe. Em ê kerem kin, hûn wekîlê me, hûn mezinê me, hûn serokê me. Herî ji me re qanûn û nîzama çêkin. Wiha bûne kafir. Ana te digot Misliman im, îmana min bi Xweda û Pêxember heye. Û êdî tu çi dikî? Vanê got bê hakimiyet ji milet re ye, hakimiyet ne ji Xweda re ye. Bila ji xwe Xweda eleqa xwe bi me neyênê. Te dît bê layiqliq. Dîn bila eleqa xwe ji dewletê neyênê. Yanî dewlet kî ne? Zilamê dewletê çi qerar dan esil ew e. Çi serbest kirin, çi yasax kirin bê bila dîn yanî qanûna Xwedê bê bila eleqa xwe me neyênê. Ava bûne kafir. Ava tu wa dikê mezin û serok ji xwe re, tu hej wa dikê. Û tu keyfa xwe ji wan re tênî û samîmiyetê em dine wan e. Eva ji rê zehfê însanan her çiqas devê xwe bi dibêjin a mislimanî jî. Rebbê alemê bi vê ayetê dê fêmkin bê zehfê wana a ji rê derketîne, a fasiq in, a ne li serê ya rast in, a gunehkar in. Û ew eleqa xwe ji dîn tênin seyda. Ha, û ew eleqa xwe ji dîn tênin, a. Bi selamet. Dibê hûn eleqa, dibê bila dîn eleqa xwe me neyne. Em zilamê dewletê, milet em kirine wekîlê xwe. Em çi qanûn û nîzama çêkin? Em berê milet bidine bi çi? Ser çi va? Em berê milet ser çi biguherênin? Çi ji wan re serbest bin? Çi yasax bikin? Bê rîşê dewletê dê bila dîn eleqa xwe menên. Dîn kî ya? Xweyê dîn ku Allah e, Xuda û Pêxember e, Qur'ana wî ya. Dibê bila bi eleqa xwe ji îşê me neyêne. Êlê em ê eleqa xwe bi dîn bênin. Bila mala filan tiştî bêjin filan tiştî nebêjin. Filan tiştê dîn bila serbest bê filan tiştê dîn bila ne serbest bê. Ê eleqa xwe bi dîn newêne. Tu çima eleqa xwe ji dîn tênî? Tu dibê bila ez jî serbest bim, meydan ji min re vekirî bê. Ez hespê xwe bi dilê xwe bibazeynim, lê bila dîn di vir de hepiskirî bê. Dîn çi ye? Di camî de mêja xwe bike û xilas. Dîn ev e. Gote got dîn, profîla dîn çi ye li cem wan e? Li mêja xwe bike di camiyê de û xilas. Meha Remezanê jî hat, rojiya xwe jî bigire, ez eleqa xwe vê nayênim. Bû çaxê qurbanê, qurbana xwe jî bigirêne û êdî goştê wê jî bide me. Em ê din. Bide me, teslîmî me bike, em ê bela kin. Merheba. Ya ka te digot ez nayîqliq im, ez eleqa xwe ji dîn nayêm, dîn eleqa xwe ji ê çima te eleqa xwe ji qurbana îslamê ditênê? Bû hec. A te bişên me hecê esil ez im, te neşên min esil ez im. Ez ê te bi filan perê şên, filan tiştî naşên. Tê di bin kontrola min ê hecê, herê hecê. Ê tu çima eleqa xwe ji dîn tênê? Ka te bia layîqliq im. Eleqa xwe ji heca îslamê newêne. Eleqa xwe ji qurbanê newêne. Ez na samîmî ne. Vira! Piştegaliyê xwe dikevin çelişkê de. Aa, zafê wana fasiq in. Ayeteke dî sûretê Araf ayet sisê. Ve gelî Mislimanan, Ittebî'û mâ unzîle îleykum min Rabbîkum. Bidine pey wî tiştê ku ji cem Rabbê we ji we re hatiye, ku Quran e. Tişta ku ji cem Rabbê we ji we re hatiye li pey wê herin, li pey wê bimeşin, li wê şopê teqîbatê bikin. Wela tettebi'u min dûnihî ewliyaa, Ji xênî Allah, ji xênî kîtaba Allah li pey ti dost û hevalê dî nemeşin. Li şopa kesî dî teqîb nekin. Yanî ji xênî Xuda, ji xênî kîtaba Xudê ti dost û hevalekî dî neşopên ji xwe re. Wextê ku te yek kire dostê xwe, hevalê xwe, tê şopa wî bimeşêne. Li şopa kesî dî nemeşêne. Ê em niha şopa kê dimeşênin? Em pey kê ne? Qanûnê ku Ewropa, Fransa, Îngiltere, Îswîçre, Almanya, Îtalya me her qanûneke xwe me ji dewletekê aniye. Wa nekan hej de ve qanûna berdaye sê de. Her carê hineke nû derdixe. Arê. Dîsa qanûna ji xwe re çêdikin. Lê wayê xwe ji ber hiştine. Ceza hiqûqî qanûnê ev eleqê bi cezayê ve meşgûl yanî ji Swîçre anî. Medenî qanûnî ji Swîçre. Ez ji te re bêjim tîcaret qanûnî ji Almanya. Nizanim çi qanûna dî ji Fransa, yeke dî ji Îtalya. Werhasil demokrasî qanûna beşerî ye. Însan ji cem xwe her carê wê qanûn û nîzamna derxin. Eva muad meşir. Ka Quran? Rabbê alemê di vî suretê Araf ayeta siya dibêjî çi? Ittebî'û Mesela emir dike, ferman dike. Bişopêne. Bibine tabi'ê wî tiştê ku ji ji we re nazil bû ji cem Rabbê we. Yanî ji cem Rabbê me çi nazil bû? Çi hatiye? Ev Quran hatiye. Li pey vê Quranê bimeşin. Yan li pey vê Quranê nameşin. Em li pey demokrasî û layîqliqê komûnîzmê û sosyalîzmê em dimeşin. Hineke dî qanûn çêkirine, em qanûnê wana dişopênin. Qanûnê Ewropa, qanûnê kafiran em têne nav xwe û milet em û miletê xwe bi hev re em wê ro dimeşênin. Ê ka êdî misilmantiya me mal kû dê? Ava ziddê vê ayetê ye, van ayetê ku me xwendî. Rabbê Alemê di sûretê Araf ayeta sihî de dibê ferîqen heda we ferîqen heqqa aleyhimul zalale. Qismekî însana di hîdayetê de ye Xwedê Teala wan aniye ser ya rast û qismek jî. Rêşaşîtî û rêya xirab li ser wan heq bûye. Çima? Rabbê alemê dibê çima min wa ji rê derxistiya? Çima ji rê derketina? Innehum ittexezu şeyatîne ewliyaa. Wa çû şeytan ji xwe re kirine dost û heval û serok û rêzan û got ka hûn ji me re qanûna çêkin. Mezin Rabbê alemê dibê ji ber ku şeytan ji xwe re kirine heval û hogir min dûnîllahî ji xeynî Allah. Yanî dev ji Hejêkirina Xuda û dostaniya Xuda qerehan çûn şeytan, şeyatîn, gelek şeytan. Şeytan kî ne? Ne ew ê ku li ber çav xuya nake. Kî ji riya Xwedê derkeve ew şeytan e. Şeytanê însî û şeytanê cinnî hene. Ê sûretê Qul eûzû bi Nas dibêje mînel cinnetî wen nas. Ya Rabbî ez hifza xwe bi te dikim ji şeytanê cin û şeytanê însî. Şeytan, çiqa ê ku ji riya Xwedê derketibe ew şeytan e. Çiqa ê ku qanûna Xwedê emel neke ew şeytan e. Ha vana wa şeytana ji xwe re dikine dost û heval. Ve yehsebûne ennehum muhtedûn û ji xwe re zan dikin kî dibê qey em li ser riya rast in. Dibê em di riya rast de ne, ne di riya rast de ne. Xwe Teala dibê avana Heq bi we li ser wa ku ji rê derkevin. Ji ber ku diçin şeytana ji xwe re dikine dost û heval û serok. Herwiha misilmanan li ber deriya Ewropa digirin me ya û kama bikine nav xwe de. Me jî qebûlî nava Yekîtiya xwe Ewropayê bikin. Me jî bikine nava NATOyê de. Aman me ji NATOyê dernexin. Em ê di bin NATOyê de bin. Ê NATOyê ne Quran danîne. Ewropa heta te qebûlî nava xwe bikê Quran ne ji te dixwaze. Dibê filan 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 tiştî yasayê derxin. Lazim e hûn va yasaya derxin, qebûl bikin, di nav miletê xwe de hûn bi cih bikin, ji nav wê we qebûlî nava xwe kin. Heta hûn va neyne cih û nebine ji me, em we nakin nav xwe de. Wî kirasê îslamî bê çi ye ji xwe bikin, wan exlaq û tebîetê îslamî ji xwe bavêjin, qanûn û nîzamê ku me ji we xwestin di nav xwe de derxin û bikine qanûn û nîzam û li ser miletê xwe tetbîq bikin, êdî hingî hûnî jî bûne ji me, em ê we bikine nava Yekîtiya Ewropayê de. Em dibê em di bin na hukmê NATOyê de ne. Quran ne NATO hene, heyrik me jî em di bin NATOyê de ne. Ava me serê xwe, me hevsarê xwe kire nava pêwa de. Me wa ji xwe re kire dost û heval. Bê zina em nikarin qebza xwe bavêjin. Ava em misliman bi limêjkirinê 24 saete serê me di secdê de jî bê. Şev û bi roj serê te secdê de bê. Rojê deh xitma jî tu bixwînî. Dîsa em nabine misliman. Heta ku em hevsarê xwe ji destê kafira dernexin, em nabine misliman. Rabbê alemê dibêje ku hûn wan bikine serok û dost û heval ji xwe re, hûn jî ji wan in. Hûn jî bûne ji wan. Rabbê alemê di ayeteke dî de sûretê Enfal ayet 73. Enfal 73. Dibê wellezîne keferû wayê kafir kî bê bila bibe Yehûdî bin, fillah bin ji xeynî Xwedî kitab çî dibê bila bibe ê ku hema qanûna Xwedê ji xwe re qanûn qebûl neke hemû kafir in. Êdî niha navê kafira bi şiklê girî nabine nû li xwe kirina. Muşrikê niha dibê demokrasî dibê layîqlik komûnîzm, sosyalîzm. Dibê wellezîne keferû wanê kafir ba'dhum ewliya'u ba'dhin. Hin ji wan dost û heval û serokê hev bûna. Îlla tef'elûhû heger hûn va tişta pêk nênin yanî hûn dev ji Hejêkirin û dostaniya kafira û neqerihin û hûn misliman xwe bi xwe û nebine dost û heval ji xwe re. Hûn demê çin kafira ji xwe re kine mezlûm û serok. Eger ku hûn wilo nekin, tekun fitnetun fil arzî, wê li ser wê erdê fitne çêbibe, we fesadun kebîrun û fesadî û xirabûneke mezin wê biqewime wê çêbibe. Ev ayet eynî ji vî zemanê me diştexile. Divê ku hûn dev ji vê tiştî û neqerihin, hûn dev ji dostanî û û hejêkirina kafira û neqerihin, heya ku hûn e di bin hukmê wa dibin, hûn qanûn û nîzamê wa ji xwe re qebûl bikin, hûn e di bin hukmê wa dibin, hûn e di bin natowa wa dibin, hûn e di bin yekîtî û qanûnê wana dibin. Bê ku hûn wilo bikin wê li ser wê erdê fitne çêbibe û wê fesadî yanî xirabûneka mezin wê çêbibe. Niha alema îslamê ji bo ku me biya vê ayetê me nekiriya. Me di bê ku hûn wilo nekin wê fesadî çêbibe wê fitneke mezin çêbibe. Niha halê hazir alema îslamê welatê mislimana ê li Rojhilata Navîn dibê li Orta Doğuyê û Rojhilata Navîn Welatê got bê em musliman in yanî. Ji xwe qanûnê dewletê ne îslamî ne. Miletê ku xwe musliman qebûl dike û heta êdî serok û mezinê xwe jî musliman qebûl dikin ji bo ku canan bê maşallah, la îlahe îllallah, înşallah, bîsmîllah, Allahu ekber kelîmene wilo dibêje em jî îslamî wî qebûl dikin bi çavê îslamê lê dimêzên. Halê hazir Dewletê Mislimane hemû ji roja ku NATO, NATOa kafira yekîtiya wa Netewên Yekîtî û NATO û Ewropa ji hingî ve di binê hukmê NATOyê de ne an na. Dewletê ku diya Mislimane hemû di bin hukmê NATOyê de ne, di bin yekîtiya NATOyê de ne an na? Belê di bin yekîtiya NATOyê de ne. NATO, dîreksiyonê NATOyê destê kê de ye? Îdarekirin û qumandana qomuta NATOyê qumandana NATOyê destê kê de ye? Di destê Amerîka û pêşeş dewleta de ye. Ew berê va dewletê Misliman e bidê çi? Go go rabin rabin, go go rûnin rûnin, herin herin, werin werin. Ji hingî ve em qebûl dikin nakin em qebûl dikin. Ew xwe xwe li diçe. Aha. Ew ê herin Va dewletê kafir e di binê NATOyê de. Wê çin bela xwe li dewleteke mislimanan bixin weke NATOyê li Afganistanê 15 sal berê çûn ketin Afganistanê de. Afganistan bi hincetekê, hincetek ji xwe re dît û çû ket Afganistanê de. Ê Amerîka bi tenê nekete Afganistanê de. Şertê NATOyê wilo dibêje. Bakire dewletê NATOyê ê mislimanan got werin hemû arî min em ê li Afganistanê xin û hê tê de ye û dewletê mislimanan hemû pêre li wê dê nobeta wî dikirin xizmetê û alîkariyê jê re dikirin. Ji xwe ve Sûrî jî di binê NATOyê de bû. Libya ne di binê NATOyê de bû. Çû Libya xist. Libya bi erdê ve pehn kir, bi alîkariya kê bakire dewletê mislimana ê ereba ê vanê got bê em rojhilata navîn in û ê çi navê wê ê tirka ê ereba ji xwe ev in. Gelek dewletê dora Qafqasya, Rûsya ê Hemû di binê NATOyê de ne. Bakira wa got heydê ê ereba û ev in. Werin rê bidine min, hewalaniyê xwe ji min re vekin, hewalaniyê NATOyê di nav xwe de çêkin, teyara me wê werê li wê hewalaniya we wê xwe bi sîleh kê, benzîna xwe, mazota xwe tije kê, îş û karê xwe timam kê û ji wê derê nêzîke teq wê herê Libya xê, teq wê herê li Afganistanê xê, teq wê herê li wêdira dî xê, wê li wir xê û bila eskerê wê jî min re werê. De heydê. Ava jî ber go misliman di binê NATOyê goyê ji xwe ve go em ê xwe muhafeze dikin. Yanî NATOyê bê çi deqe ne? NATOyê ji wan re got, werin bikevine binê NATOa min de, heger siba belakek hate serê me deqe ez werim me arî we. Yanî bi vê xweşî wilo kire vê ambalaja xweşik de ê dewletê mislimana jî ji bo ku ji va ayeta re ne hişyar in, serok û mezinê wan a samîmî ne misliman in ji va ayeta re ne hişyar in, ha got wela baş e qeweta me nîne sîlahê me nînin em ê çin kevine binê NATOyê de heke siba berê me kete dewletekê de qena ev dewletê NATOyê sîlahê wa xwert in, nukleer sîlahê wa û filan û bêvanê wa teyarê wa xwert in de qena sîlaha bidine me teyara bidine me tank û top û fûza bidine me. Em herin wê xin, arî me bikin. Virra ji roja ku NATO çêbûwa, dewletê NATOyê pênc hebê esîl hene, her pênc jî kafir in. Wê çil dewleteke misliman e xin, wê bakin ewa mislimanê dî werin arî me lêxin. Mecbûr e lêxin. Ê di binê NATOyê de ye. Yani halê hazir welatê misliman e hemî ji xwe ve di binê NATOyê de ne. Gelê tiştek nehatibane serê wan, lê belê wa ji wa bi wê nêtê çêkir. Ê ev ayet heja wa jê nebû. Got ku hûn herin kafira bikine dostê xwe, mezinê xwe, serokê xwe wê fitne li ser wê erdê çêbibe û wê fesadiyeke mezin wê çêbibe. A vayê fesadiyê ber çavayê welatê misliman e hemû wêran bûn. Misliman hemû je belawela bûn. Ji îmana xwe çûn, ji welatê xwe çûn, ji rihê xwe ketin. Dinya jî çû û axiret jî çû. Me biya vê ayetê me nekir, a ev jî ev jî cezayê wê ye ku me biya vê ayetê nekir. Ev jî em cezayê wê dikişînin. Ayeteke dî Sûretê Tewbe 23. Ayet 23. Sûretê Tewbe ayet 23. Ya eyyuhellezîne amenû. Ey wanê ku îman û bawerî anîna. La tettexîzû âbâekum we îxwânekum ewliyâ. Bavê xwe jî û birayê xwe jî ji xwe re nekine dost û heval. Serok û mezin, hecêkirin û samîyetê nedine we. Kengî? În istehebbul kufre alel îmanî. Eger wana kufrê ser îmanê re bigirin, bavê te jî bê, birayê te jî bê, ku kufrê ser îmanê re bigire, wî bavê xwe jî bê, wî birayê xwe jî bê, ji xwe re nekine dost û heval. Wa men yetewellehum minkum, kesê ji we wî bav û birayê xwe yê ku kufrê ser îmanê re bigire, wî bike dostê xwe, fe ulaike humuz zalimun, awana zalim in. Zalim in. Mesela vê zalimtiyê em kes nabînin. Ayeta beriya niha jî me derbas kir, ê ku vana bike dost û hevalê ji xwe re û zalim in. Em behsa vê zulmê nakin. Em dê wela ev miletê min e. Eşîra me miletê me yek e. Em ê wî kine dost û heval û serok ji xwe re. Na, tu nikarî bikê dost û heval û serok ji xwe re. Gava neyartiyê bi Îslamê re bikê, ez jî ez ê neyartiyê pê re bikim. Bavê min jî bê, birayê min jî bê. Dibên ku misilman ev bin. Gava kufr ser îmanê re girt, hej kufrê kir û hej îmanê nekir, em wî ji xwe re nakine dost û heval. Ayeteke dî sûretê Tewbe ayet 71. Wel mu'minûne wel mu'minat. Zilamê bawermend ey ehlê îmanê û pîrekê bawermend. Zilam û pîrekê bawermend. Zilamê bawermend û pîrekê ku îman anîne. Ba'dhuhum ewliya'u ba'dhin. Ewana bi xwe bi xwe hin ji wa heval û hogir û dostê hev in. Yanî divê ku zilam û pîrekê bawermend dostaniyê û hevaltiyê û samîmiyetê û hejêkirinê bidine hev din. Beriya niha me got kafir bi xwe bi xwe weliyê hev in. Kafir bi xwe bi xwe hin ji wan dost û hevalê hev in. Ha êdî bawermend û zilam û pîrekê bawermend jî hin ji wan heval û hogir û dost û û hevalê hev bûne. Ha êdî dostaniya va zilam û pîrekê bawermend bi çi hawayî xuya dê û tesbît dibe? Wekî ku em dostê hev in, em hevalê hev in. Ye'murûne bil-ma'rûfî Divê ku em çi bikin? Em vêna bikin. Ye'murûne bil-ma'rûfî we yenhewne anil-munkerî Emrê hevdu bi qenciyê dikin û men'a hev nehya hevdu ji xirabiyê dikin. Wekî ku em herdu bawermend in, ez dostê te me tu dostê min î. Ez hevalê te me tu hevalê min î. Şertê wê hevaltiyê divê ku çi be? Şertê hevaltiyê ana di nav me de got bê wela ez û tu hevalê hev in, em dostê hev in. Dostanî yanî em çilo fêm dikin? Yanî ez dostê te me sibas hewce bûm bi îşekî, bi perekî, bi malekî, bi filanekî, bi sinetekî ka filan kes wî îşê min pêk bêne a tu dostê min bê tê pêk ênî, tu ne dostê min pêk nayênî. Em wilo fêm dikin. Siba ez bi te hewce bûm ka perekî, deynekî bi min re bika, perenekî bide min ez ê erebeke xwe kirim, ez ê xanikî xwe çêkim, ka perena bide min, a dostê min e hevalê ser çava ez ê bidime te. Tu ne dostê min bê tu nadê min. Tu nedê min mana tu ne dostê min î. Were hewalan ve, were arî min, we filan, we bêvan, em dostaniya menfîeta dinyewî em dibê qey şertê dostaniyê ye. Ê Xwedê Teala ne wê têne cî ber çav. Şertê dostaniya zilam û pîrekê bawermend çi ya? Ev e. Ye'murûne bil ma'rûfî we yenhewne anil munkerî. Heger biran dost û hevalê hevdû bin, em weliyê hevdû bin, divê ku em emrê hevdû ma'rûf bikin û nehî hevdû ji xirabiyê bikin. Heger min qencî nekir emrê min bi qenciyê bike. Bû çaxên mêjê min mêja xwe nekir. Tu hevalê min î. Em bi hev re ne. Heger bi ra em weliyê hevdû bin, em dostê hevdû bin, em hevalê hevdû bin, ji min re bêje bê mêj kim. We yenhewne anil munkerî men'a hevdû ji xirabiyê bikin. Te dît min berê xwe da xirabiyekê. Min got ez ê herim qumarê nêzim. Min got ez ê herim îçkiyê bixwim, eraqê bixwim. Min got ez ê herim bi vê pîreka here ne helaliya min ez ê pê re biştexlim. Ez ê dest bidimê de. Ez ê hevaltiyê pê re bikim min xerabîke kir men'a min jê bike. Gava tu emrê min bi qenciyê nekî û tu men'a min ji xerabiyê nekî tu ne dost û hevalê min î. Tu dost û heval bane tê kirba. Wextê ku ez bibînim ku tu jî xirabiyekê bikî û ez men'a te jê nekim, naxwe ez jî ji te re ne dost û heval im. Welew çiqa menfîeta min e dunyewî bigihê te jî. Welo çiqa menfîeta te dunyewî bigihê min jî lê got em emrê hevdu bi qenciyê nekin û em men'a hevdu ji xirabiyê nekin em ne dostê hev in. Û dîsa zilam û pîrekê bawermendê ê got dost û hevalê hevdu ne me got emrê marûf nehya munker dikin we yuqîmûne selate we yûtûne zekata li mêja xwe bi heqî têne cih û zekata xwe didin we yutîûne Allahe we resûle û îtaîyeta Xuda û Resûlê wî dikin. Naxwe şertê dostaniyê hevaltiyê çi ya? Got li mêja xwe jî bike û zekata xwe bike. Gava tu mêzenê hevalekî te ya li mêj nake, zekata xwe nade, îtaiya Xwedê û Resûl nake, tu ew dostanî pê re neke. Ew ne dostê te ya. Ku van şerta neyêne cih, ew ne dost û hevalê ji te re. Dev ji wê hevaltiyê biqere. Ulaîke, ha evan bawermendeyê wilo, ê ku dostanî û hevaltî û hogurîtî ke wilo bi hevdû re dikin, yanî emrê hevdû marûfî dikin, bi qenciyê emir dikin û men'a hevdû ji xirabiyê dikin û nimêja xwe bi cih tênin û zekata xwe didin, îtaiya Xwedê û Resûlê wî dikin, ha evanê wilo, Seyerhemuhumullahu, wê Xwe Teala rehm û qencî û. Û kerema xwe bi wan re bike. Înnallaha ezîzun hekîm. Muheqeq Xuda î ezîz a û î hekîm a. Ezîz desthilatdar a, qeweta wî bi hemû kesî dikeve, bi hemû tiştî dikeve û hekîm î xwedî hikmet e. Belê, gelî xwişk û biraya, gelî temaşevana bi rastî ayetê di vê derheqê de zehf in. Lê belê em ê bi cih bînin. Ayeteke dî jî heye kin em wê jî bêjin Sûretê Hûd ayet 113. Dibê wela terkenû îlellezîne zalemû meyla xwe nedine li ser wayê ku zulm kirine. Însanê zalim, kesên zalim, komelên zalim, civakên zalim, şexsên zalim, dewletên zalim, serok û mezin û padîşahê zalim kî divê bila bibe? Meyla xwe nedine ser wan ava. Me got, çend ayetê beriya niha de zalim ji me re gotin. Ê got kafira ji xwe re bikê mezin a wana zalim. Ê got qanûna Xwedê qebûl neke ew zalim a. Ê got şirkê qebûl bike ew zalim a. Inne şirke la zulmun azîm. Muheqeq şirk zulmeke mezin a. Ê got qanûnê Xwedê qebûl neke bê ez ê qanûn û nîzama çêkim. Weke niha ê got bê demokrasî û layîqlik û komûnîzm û sosyalîzm. Ewana zalim in. Ha êdî meyla xwe nedine ser va zalima. Fe wextê ku hûn meyla xwe bidin ser wa, wextê ku hûn hej wa bikin, wextê ku hûn hevaltî bi wa re bikin, wextê ku hûn bi wa re rabin û rûnin, fetemessekum nar, wê agir bi dest we jî bidê, wê agir bi we ve jî bibê. Wa ma lekum min dûnîllahî min ewliya, û ji xwe ji xeynî Xuda ti dostê we nînin. Xudaya re dostê we hevalê we. Ê ku hûn pey şopa wî bimeşin. Dost, yek dostê te bî tê pey herê. Dost, tu li pey kê herê ew e dostê te. Tu li pey Xuda herê dostê te Xuda ye, te wî ji xwe re kir Xuda. Tu li pey şeytana herê, tu li pey kafira herê, te ew ji xwe re kir dost û heval. Wê agir dest bidê we, sima pey re la tunsarûn alîkariya we jî wê newê kirin. Ana halê me ev e. Di dinyayê de jî mêze agir bi ser me de dibarê. Ji bo ku me çû qanûnê kafira, demokrasiya wan a, layîqliqa wa, komunîzmiya wa, sosyalîzmiya wa me anî nav xwe de, ha niha agir li vê dinyayê jî bi ser me de dibarê. Ji tank û topê wa û ji teyarê wa fûza, top, bi ser me de nabarin. Ava agir a. Agir bi ser me de hat. Agir me şewitand. Welatê me şewitandin. Sûrî xira nebû. Di nava şeş heft sala de kevir ser kevirî nehiştin. Agir bi agir bi kevira heta kevirê wa hela dev ji insana biqera. Heta agirê va bomba ê va kafira teyarê wana û sîlahê wana xwe bi xwe me dev ji qanûnê Xwedê qera em ketine bin natoa wa de me got ji xwe ve deqena em ê kevine bin natoa wa de da menfîetek li me werê menfîet li me bibê û me jî me biya va ayeta nekir Xwedê Teala Ew kafirê ku me xwe kire bin siha wa da, me xwe kire bin sêhwana wa da, me xwe ji xwe ve yanî me xwe kiriye bin stana wana da, bi destê wana Xwe Teala agirê wa bi ser me de barand. Em bi xwe bi xwe jî berdane nav hev da, me bi xwe bi xwe jî û wa jî. Li vê dinyayê jî hê Xwe Teala agir bi ser me de barand. Ev hê lêlê ye. Loloya wê dî li axiretê jî maye. Agirê mezin îce li axiretê ye. Kengî Mislimana serî li ber kafira rakirin û got em ji bin natwa we derdikevin. Em we qebûl nakin. Hûn çi ji me jî bikin bikin. Dewletê kafira ya Ewropa bila hemû jî me bibin bibine yek heyrika me ji bin natwa we derkevin. Hay ji we re demokrasiya we nav çavê we dixin. Layiqliqa we em qebûl nakin. Yekîtiya we qanûnê Ewropayê em qebûl nakin. Em ê dîsa vegene ser qanûna şerîetê, qanûna Xuda. Aydî hingî wê dîsa Misliman wê serfiraz bibin, wê ji binê vê zulmê û vê fesadiyê û vê fitnê wê derkevin. Heta ku em di bin natoa wa de bin, heta ku demokrasiya wa di nav me de bê wê ev agir bi ser me de were. Li ser vê Li ser vê yekê meseleyek, çîrokek, serpêhatîkek heye, belkî çîrok e, em ji xwe re ders û îbretekê jê bigirin. Hinekî wê ne xweşî bê, lê ji ber ders û îbretê înşallah em ê vê çîrokê em ê bêjin. Goyek mêhmandarî çê malekê. Berê jî xanî ne weka halo got bê wela tuwalet di hundirû da û her tişt filan bi cih û li ew îmkanat nebû. Tuwalet li derve ye. Kûçikî malê jî sekî malê jî heye, seyekî reş î har li ber hewş î di hewşê de ye. Mêvan jî nîvê şevê destmêja wî nexweş dibe. Divê ku î de herê tuwaletê herê derkeve derve. Ê ji tirsa wî seyî jî nikarê derkeve. Ê zor jî lê kir wê bi xwe deke. Çi dike? Dergûşeka malê jî li wê dirê zaroka wa nû çêbûyî heye dergûşê de ye. Hema ew jî zarok ji dergûşê derdixê û dergûşê de dike. Û dîsa zarok dêne dergûşê û dergûşa wî girê dê lê dipêçe cilê wî de dipêçe. Serê sibehê diya zarok tê ku zarok ji dergûşê derxê hedana zarok jî nayê di nava wî pîsî de. Qar qarê wî ne girgiriyê wî ne. Ka diya wî jî tê pê va. Gava dê dergûşa wî di vekê wî di hildê di mêzênê çi ecêbê bibînê. Ev ne yê zaroka ye. Çi ecêb. Go wey vê ecêbê. Mêvan jî li wê dire dibînê. Bê min ecêbê hal û hê nedîtina. Yanî zarok û vî tiştî bikê. Ev ne tuwaleta zaroka ev ya mezina ye. Dibê wey vê ecêbê. Min ecêbê hal û nedîtina. Mêvan jî dibê wela heta ku ev seyê reş li ber derî bê tê gelek ecêbê wilo tê bibînê. Heta ku ev seyê reş li hewşê bê li ber devê derî bê tê gelek ecêbê halo tê bibînê. Ha êdî ev seyê kafira, ev demokrasiya û laîqliq û komûnîzm û sosyalîzmiya wa heta ku di nav me misilmana de bê, em ê hê gelek ecêbê halo, talanê halo, wêranê halo, xirabûna weke va Libya û Sûrî û Efganistan û Iraq û Vird û Yemenê û filan û bêvanê em ê hê gelek ecêbê wilo em ê bibînin. Ev hê lêlê ye. Loloya we ecêbê wê meztir wê mana. Heger em bixwazin ji vana xilas bibin, dibê ku em ewil wî seyê reş ji hewşa xwe derxin. Wê komûnîzmê, wê sosyalîzmê, wê demokrasiyê, wê layîqliqê divê ku em red bikin, em vegerin li ser qanûna Xuda. Em vegerin li ser şerîeta Xuda. Kîtaba ku Xwedê ji me re şandiye. Belê, çareserî ev a. Çareserî ne demokrasî ye. Çareserî ne layîqliq a. Çareserî ne komûnîzm e û ne sosyalîzm e. Divê ku em vê bikine serê xwe de. Vaya 100 sal zêdetir a şerîet ne li meydanê ye, bi layîqliqê bi demokrasiyê tê meşandin. Çima nexwe 100 sala demokrasiyê huzûr naniye nav mislimanan? Ê? Welatê komûnîzmê dev ji komûnîzmê û sosyalîstiya xwe qerehan, em hê ji nû ji nû em diçin pey komûnîzmê û sosyalîzmê pey wê dikevin. Weke çopa ku bi kêrî xwediyê malê newê tavêjê çopê kitik û seyê wa sikaka diçine serê. Wa dev ji komûnîzm û sosyalîzmiya xwe qerehan, avêtine çopê, em jî weke kitik û pisîkên wa sikaka me çûn nav wê çopê me tev û lev da me got ka bê ma çi ya. Ev sed sala em wê çopê tev û lev didin. Ne İslamê bikine vî halî de. Ya ma 100 sala ne İslam hakimekî. Ana ev 100 sala go Müslüman diba harb û filan û bêvana dina. Got sedsal e şerîet bana û ev kuştin çêbane me gotbana tamam sûncê şerîetê bila we wilo bigotana. Hinceteke wê çêbe. Dîse na wa. Lê bila hinceta wiha bana. Wala şerîet. Ê ev sedsal e ne şerîet a. Ev sedsal e komûnîzm e, sosyalîzm e, layîqliq e, demokrasî ye. Ka huzûr, ka edalet, ka pêşveçûn? Nîne. Ê aqil ji xwe re bigirin. Çima hûn aqil nagirin? Belê. Wa axiru dawana en elhamdulillah rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya ma herî dawî ev e, hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.